Ez diçime Girewzêr, ev kara me Edle Bekir dê li gel me bîtin. Edle dema te baş bît sibehî bîranîna vê komkujiyê ye. Ev tawana ku berî 12 salan hatiye encamdan. Çi amadekarî bo rêwresm, çalakî, tiştek bo bîranîna van qurbaniyan hatiye kirin? Belê hewar demê te baş bê ez li senterê Nahya Til Ezêr im taybet ji cihê teqîna sala 2007 ku beriya 19 sala li vî cihî du peqînên herî mezin hatine peqandin di nava xelkê sivîl de niha yek ji birîndarên wê peqînê û hem yek ji kesûkarên qurbaniya û nûênerê kesûkarên qurbaniya wê min re bêhnekê behs li wê çalakiya sibê bike. Kak Heyder eger tu kerem ke vê derê ez bêjim tu jî yek ji kes û karên qurbaniyayê çend kes ji mala te bûyne qurbanî tu jî birîndarê wê rojê yî. Erê ser sera û ser çava hûn hatin. Sipasiya qinatê we dikin û hatina we ev te'b we kêşa. Ez Heyder Tater im, ji Nehiya Gir'izêr im. Em li vê derê bûn li va berî 19 sala saet heft û deh deqîq bû. Çar seyare TNT kirî di do hatine Sîba Şêx Xidir û di do hatine Til Izêr. Ez jî gelekî nîzîngî wê derê bûm, ez birîndar bûm û ji dimnî ji mala min bi xwe hevjîna min û du keçid min û kurekî min li wê û înfîcarê çûn û ji xêncî û birayekî min çû û ji mala bapîrê min 17 kes jî çûn. Û ji eşîra min wekû eşîra Ne'mo 86 însan jî çûn. Em ev menteqe teqrîben menteqa me ye. Em li vê menteqê de dieyşîn li dora dewra 14. Hingê me digotê garac. Bes piştî ew peqîn çêbûyî ma ev dewre me çêkir bi harîkariya Xwedan xêra û me ev derkire mewqeyê wê karesatê. Baş e, sibe çi çalakî hene, sibe çi sekinandin hene ji ber bîranîna wê rojê? Xwedê siba kar û barê xwe dikin, binemalê şehîda her yekê zadekî çê dika, çî li mala xwe de deynê, çî xîveta vegirê, çî bîniye ser şar'a. Hikûmet jî van qada temîn dika û daîra siha ishafê dixwe tînê û kombûnekê dikin, seknekê disekinin li saet heft û deh deqîq pênc deqîqa disekinin jî li vê derê her kesekî alem yek û do dibînê teswîrê xwe tînin bîr hatinekê bîra xwe tînin naye ji bîr kirin şixlê xwe terikînin xwedan mehelat mehelatê xwe digirin hikûmet hadir dibê ava tiştekî dî tiştekî dî nema meselen em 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 ê çikin tiştekî dî nîne ew sekneka û xêreka adatê me êzîdiya eglebî em îtîmada xwe tavîjne ser xêrê zadekî çêdikin avekê tiştekî tewzî dikin wisa ne. Baş gelek spas heke tu bi me re bûyî. Hewar ev heyva heşt heyveke tijiye dîroka wê tijiye ji komelkujî û nehametî û karesata ku bi ser miletê Êzidî de hatî çi ji sisey tebaxê çi ji çardey tebaxê çi jî ji roja komelkujiya gundê Koço pazdey tebaxê di nava Gundê Sîbaşê Xidirê û nahiya Til Izêr de di wan peqînan de nêzîkî 313 kesan canê xwe ji dest da. Nêzîkî 1800 kesên sivîl birîndar bû. Tane hejî goreke bi kom heye. Nêzîkî 75 welatiya genc, zarok, jin, zelam di nav de ne. Bêyî ku çarenivîsê wan hatibîte aşkirakirin yanî ev 19 sal in kes û karên wan çaverê ne ku ew gora bi kom bê hête vekirin ji wan kesên ku bûyne qurbanî ta niha nehatîne heldan. Ev çardey ku niha jî diyar bi roja çardey tebaxê hatiye navkirin ku wekû cihê wê peqîne ku ev kes tê de bûyne qurbanî lewma jî Êzidî Gelek cara dibêjin eger me bikariya di şiyanên me de ba dê vê heyva heşt di salnama Êzidiyan derînin ji ber ku heyveke dîroka wê tijî ye ji komelkujî, kuştin û wêrankirin û awarebûnê.